Miletê Kurd hemî mutmein bê, hemî ji xwe bawer bê. Bila dayikên Kurd hemî serê xwe deynin ser balgeh bê tirs razin. Helbestvan û siyasetmedara navdara Rojavayê Kurdistanê Diya Ciwan di temenê 72 saliyê de bi egerê nexweşiyê li Dihokê wexera dawiyê kir. Termê wê li senterê bajarê Dihokê hate veguhastin bo kempa Dumîz du di nava kesûkarên wê de. Li mizgefta Mala Mistefa Barzanî hate şîştin û nivêş lê hate kirin. Ciwan kurê mezin e. Rondik xulçavana girin. Nivîser û heval û nêzîkên wê xembar in. Yên destdana êkem jina pirtûka Kurdiya helbestan li Rojavayê Kurdistanê nivêsî û êkem jin bûye endama Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan, Sûriya. Ji ber dayika ciwan rolekî wê gelekî mezin hebû li nêv tevgera Kurdî de yekemûn jin bû wekû serkirda Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya li Sûriya û her wiha rolekî wê mezin di warê helbest û hunerê de hebî. Dayika ciwan rastî ne milk bî ji mala xwe tinê re, milk bî ji miletê Kurd teva re. Ji ber Şamê heta Dêrikê kar û xebat û xizmet di warê siyasî de û di warê helbestê de rolekî wê herî mezin hebû. Yekem jin bû li Kurdistanê Sûriyeyê ke ew kitêbî danaye, şi'r û çîrokê daynaye. Diya Ciwan benavbang bû li wesetî theqafî li hemû Kurdistan, Bakur û Başûr û Rojava û Rojhelat. Hemû nivîser û katib Diya Ciwanî denasin. Ew benavbang e bew nameyê û gelek kor û semîner kiriye. Eyan wextîş Kurd de jî min got şêrejin bû. Goristana Sertengê ye li Dihokê. Bêhna deyka wê ji betaniyê têt ber nadet. Li ser wesiyeta diya ciwan termê wê bi axa Kurdistanê hate spardin. Ez dikarim bêjim ji temenê belkî 20 saliyê heta 70 saliyê ew ê kar berdewam kiriye, kar narawestandiye. Çi karê siyasî ba, yê welatparêzî ba, yê kurdîniyê ba û hem yê wêjeyî û edebî. Fe ev tiştekî cihê serbilindahiyê ye ji bo me. Diya ciwan 48 salên karwanê xwe yê nivêsînê û siyasetê de 14 pirtûk di biwarên helbest û çîrok û şanoyê de hene. 46 caran hatiye xelatkirin. Li sala 2004 endama xelatê Osman Sebrî bû li ser daxwaza Serok Barzanî Diya Ciwan ev xelate daye xanim Daniel Mitterrand li Fransa. Bi sedan korên hizrî rewşenbîrî siyasî li Almanya û Holanda û Swîd û Danîmark û Libnan û Tunis û gelekên dî pêşkêş kirine. Diya Ciwan di binyat da xelka Bakurê Kurdistanê ye li herêma Botanê. Heta jiye 15 saliyê pişt ra çûya Rojavayê Kurdistanê û li wê rê dest havêtiye xebata xwe ya siyasî rewşenbîrî. Lê ji sala 2012 were hatiye parêzgeha Dihokê. Li vê rê jî berdewamî daye xebata xwe rewşenbîrî. Dumahiyê her li parêzgeha Dihokê jî wexera dawiyê kir û hate veşartin. Huner Reşîd, Rûdaw, Dihok.